Berî demekê bînerên hêja Wezîrê Parastinê yê Desthilata Şamê Murhef Ebû Qesra daxuyaniyek dabû, gotibû ew muhletekê, demekê didin komên çekdar ên biçûk ku di nava 10 rojan de divê tevli wezareta wan a parastinê bibin û hişyarî dabû wan. Eger vê yekê pêk neynin dê rêkarên cuda li hemberî wan pêk bînin. Piştî vê daxuyaniyê alîgirên Desthilata Şamê rojevek bi vî awayî ava kirin, goha êdî konvoyên leşkerî berê xwe dane Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo ku şerê Qesedê bikin, êdî tiştekî bi navê Qesedê nema û yanî gotegotên bi vî awayî belav kirin. Wezîrê Parastinê do ji televizyoneke nêzîkî xwe re axivî bû, tê de got wan behsa Qesedê nekiriye. Kê qala Qesedê kiriye? Ji ber ku Bakur û Rojhilatê Sûrî cihê xwe di vê muhletê de nagire yan jî ev muhleta han ne ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî ye. Bi gotina wî Qesedê hêzeke cuda ye û ji ber ku peymanek li gel wê hatiye îmzekirin danûstandinên cuda ji bo wê têne kirin. Yek ji bendên wan danûstandinan bi yekkirina Hêzên Sûriya Demokratîk bi artêşa Sûriyê ya siberojê re ye. A siberojê eger ku bi rengekî bi rêk û pêk ava bibe. Ji ber evê çendê Qesedê îdî bi vî awayî dibe hêzeke cuda li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan jî li ser asta Sûriyê bi giştî û Şam wekî komikên din nikare nêzîkî Qesedê bibe. Ev şîroveya gotina Wezîrê Parastinê yê Desthilata Şamê ye ku duh ev yek bi rengekî fermî ragihandibû. Tê bîra we di dehê Adarê de di navbera Qesedê û Desthilata Şamê de peymanek hat îmzekirin. Çend bendên wê hebûn, yek jî bi yekkirina Qesedê di nava Wezareta Parastinê de ye. Ji ber evê çendê Wezareta Parastinê wê nikaribe hişyariyan bide Qesedê. Ji ber ku ev meseleya han divê bi danûstandina be û vêga komîte hatine avakirin ji bo ku bi wan re bidin û bistînin û meseleya Qesedê û artêşa Sûrî were gotûbêjkirin.